Yanî bê Rêber Apo Rojhilata Navîn aştî çênabe. Ji ber mîmarê aştî ê ku rêberîtiya aştî Rojhilata Navîn bike Rêber Apo ye yanî. Ji bo wê jî gelê Kurd yanî her tim wê ser piyan be hetanî Rêber Apo azad bibe kanibe ba aştiya ku niha tê meşandin di bin rêbertiya wî de bê meşandin ku serkeftinê herî mezin bêne çêkirin. Bê wî qet aştî di Rojhilata Navîn de bira kes hêvî neke. Ji ber ê ku aştiyê dixwaze di Rojhilata Navîn de Rêber Apo ye. Xencî wî kesek tune. Xencî wî jî kes nikane vê tekoşînê bide meşandin yanî. Ê ku ji tunebûnê em kirin hebûn rêberê me bû. Taybet jin. Bangê min jinan re heye. Jin destê xwe bikin yek li xwedî li rêberê xwe derkevin. Bangawaziya me ji gelê tevahî dinyayê re her çar parçan re lê dinya alem ji bo rêberê me bêdeng e. Heta niha ti agahî û ti hevdîtinî ku rast werî kirin tune. Lê seroketî gavine mezin avîtin. Tîmsalê wek Şehîd Arîn em silavê xwe ji vir de heyanî Îmralî dişînin. Ji ber ku Îmralî bî cî berxwedanê, bî cî çareserî, bû cî pirsgirêka gelê Kurd çareser bike di wir de. Em jî wek gelê Kurd, wek gelê Kobanî em bi dilê xwe, bi canê xwe em bi vê çareserî ku Rêberê me ji bo me.